Bismillahirrahmanirrahim. Gelê însana em hatine dinyayê, em ê li dinyayê jiyana xwe bikin, bibine emrê me çiqas be û me bimirin. Tabi esasê esasê hatina me ya dinyayê Rabbê Alemet Kur'an de dibêje Ama xelaqtul cinne vel inse illa liya'budun. Me insan û cinna aniye dinyayê ku ji bo ku ji min re îbadet bikin. Ew em ji Rabbê Alemê re îbadet bikin wê deftera me ya xêra da xêrê me pir bibin. Rabbê Alemê teraziya wî gava ku tartmiş bike em ê bibin nêzî alî cenetê di bi rehma Xweda jî. Îca em tişkê din ê bînin em îro teknolojî çaxa teknolojiyê de negelê însana. Ev ya telefona cêbê ye, ev ya telefona cêbê ye, vê telefona cêbê hemen hemen bi her însanî re heye û vê telefonê li her derî lê dixezîla wî. Em ana ser mezelan e, em hatine me Yasînkê bixwînin lê dixe. Tu bi rê de diçî lê dixe, tu erebê dajoyî lê dixe, tu otobêsê dayî lê dixe. Efendimê xwe re bêjim em xwarinê dixwin lê dixe, heta cana jê jî em radizin. Em ketine xewa şîrîn, em xewnê xweş dibînin ya xewnê nexweş tedî telefon lê xist, em çavê digerin hatin telefonê em xeber didin. Adica gelê însana, gelê însana vê telefonê cana xebera mirinê jî dide meriva. Ê we jî çêbûne, ê me teva çêbûne, tedî telefon tê, elo filankes rehmet kiriye. Yaw çawa rehmet kir, sax bû, dom bi hev re falan wila rehmet kiriye. Xebera xebera mirinê jî dide meriva. Ev yek Êdî diya çawa ku telefona me li her cihê lê dixe gelê însana, telefona mirinê jî wê rokî lêxe. A me jî zîla me ya mirinê jî wê lêxe yanî. Çunke em nizanin wê kengê bimirin yanî. Xweda Teala li ser Quran de dibêje la yestexirûne saeten we la yesteqdîmûn. Ne saniyekê ji para diçe ne ji pêra diçe yanî. Kengê ecelê me were me wê çaxê herin yanî. Dibe ku em ser limêjê bimirin, Dibe ku niha zala hinek însan li cihê Iraqê dimirin, hinek însan trafîkê de dimirin, hinek însan di gemiyê de dimirin, hinek însan tiyaret keve dimirin. Her an em mirinê gere bînin bîra xwe. Gava ku me li vê telefonê nêrt, di zîla wê da min li her derî lê dixe, a de zîla me mirinê jî wê lêxe. Hinek însanê me jî radizê di xew de wefat dike mesela. Di merivê me de jî çêbûne, ê yeke de jî çêbûne mesela. Li ser xwarinê xwarinê tîne wê wê xwarina xwe bixwe te dî teq wefat kirinê. Îca ji gelê însanan gava ku telefona me lê dixe, em radikin telefona xwe din ber guhê xwe mê xeber din, em dibên elo. Em hîn bûne ku em ê îndî bêjin elo. Pekî gava zîla mirinê lêxe em ê bêjin çi gelê însanan gava zîla mirinê lêxe em gere em musulman in, em gere kelîma şehadetê bêjin. Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Çunkî Hezretî Resûlullah dibê kî kesê paşî emrê xwe ku kelîma şehadetê bêje Bimre ehlê cenetê ye. Îca îca ku ji bo ku bibe nisîbê me kelîma şehadetê, gere em dewamlî tekrar bikin. Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Gava ku em dewamlî bêjin di esnayê mirinê de jî we were bîra. Manê dibe ya emelî wî çi be, fi'lî wî jî ew e. Tu dinêrî mesela mêrik ya şantiya xwe Bi nêçîrê derbas kiriye tê toplê me behsa nêçîrê dike. Ti nêrê mêrik araqê dixwe tê behsa araqê dike. Ti nêrê mêrik ja xêra dike tê behsa xêra xwe dike. Emel çi be, fiîliyat çi be, emelî wî jî wê ew be. Îca em dawam li kelîma şehadetê bînin, em la îlahe îllallah bêjin ji bo ku roja saniya me hat, Ezraîl hat rihê me sen ku Hak Teala yardim bike kelîma şehadetê bibe nisîbê me we ê me temama. Çimkî pir zehmet e. Mirin tişkî wisa zehmet e ji xwe min naxwazim bînim bîra xwe ema Hezretî Resûla dibê wê mirina ku teala dam lê behsayê bikin bînin bîra xwe ji bikin başiya bikin. Şeytan jî wê esnada wê vere. Şeytan wê esnada jî dixwaze ku me bixirîne me li ser kufrê bibe. Îca wellahî ku em dostê Hezretî Resûlullah bin, ku em dostê Xweda bin, ku em vê kelîma şehadetê dewamlî bînin, wê esnaja jî kesî nikle wê ve wê ve nisîbê me. Yanî êk miriya şûştine êk dîtine dibînin mesela Însanê ehlê Xwedê ve tiliyayê wiha wefat dike. Ya Rebî tu bikî nîsîbê me ji tiliya me ji viya we em bêjin eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah û em rihê xwe teslîm bikin ya Rebî. Em ji telefonê ders bigirin, em ji xwe re tobekî bigirin û tev bimînin di xêr û xweşê de û temam emanetê xwe de bin.